Encumena Efrînê Sivîl lê Derbederiyê di xwendineke giştî de daxwaz ji revenda Kurdî li tevahiya Ewropayê kir ku beşdariyê di mangirtinekê de bo vegera pêşmergeyê leşkerê roj bo Kurdistana Sûriyê bikin, dê slogana wan ya sereke ew be ji Efrînê ta bi Dêrikê, belê bo vegera leşkerê roj. Di xwendina Encumena Efrînê Sivîl lê derve de hatiye, careke din hin aliyên ku bi kêmdîtin û nerîn nexemxwar derbarê rewşa miletê Kurd li Sûriyê rê ber vegera zarên me bo mal û warên wan û beşdariyê di parastina xelk û miletê xwe de belavkirina aramiyê li deverên Kurdî de bikin digirin ku li gorî pêşhateyên dawiyê yên piştî biryara Amerîka bi Vekşanê ji Rojhilatê Feratê rewşeke tevlîhevî û metirsîdar dibin sîbera hejmarek projeyên herêmî û navdewletî de derbarê Rojhilatê Feratê rûdaya. Piraniya aliyan jî hewl û beravaniyeke tund dikin da ku deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê bêxne jêr kontrola xwe de, bi taybet rejima Esed. Bêguman egeriya vegera rejimê dê karesateke din li ser ciwanên Kurd û hemî aliyên Kurdî û pêkhateyên deverê bîne. Encumena Efrînê Sivîl lê derve di daxuyaniya ve xwendina xwe de got ku niha dem hatiye ku miletê Kurd dengê xwe bi hemî şêwe û alavên aştiyana hilde û daxwaza vegera zarokên xwe leşkerê roj bikin, da ku bi erkê xwe yê pîroz rabin. Lê vegera wan divê rewşa ku niha tê de pêwîstiya wê bi piştevanî û piştgiriya hemî aliyên ku aramî û ewlehî li deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê dixwazin heye û da ku ji her kesî re diyar bibe ku vegera leşkerê roj xwestekeke cemawerî ye, ne ji aliyê Kurdan bi tenê lê belê ji aliyê hemî aqilmendên pêkhateyên din li deverê û şîrîkê me diwala de ye. Di dawiya vexwendina xwe de Encumena Efrînê Sivîl lê derve bang kir û got: Werin em dengê xwe îro berê sibe hildin ji bo piştevaniya vegera pêşmergeyên me yên qehreman ku ev e çend salin şerê Daişê dikin û xwedî ezmûneke pir mezin in û bila ev hêz û ezmûna wan bikeve di xizmeta miletê me de ku berê wan li karesatekê ye û bila slogana me ji Efrînê ta bi Dêrikê, belê bo vegera leşkerê roj. Li gorî vexwendinê mangirtin dê roja înabê çarê Mihayekê 2019 ji dimjimêr yekê nîvro ta çarê êvarî li pêş baregeha netewên yekgirtî ya li bajarê Bonn yê Almanyayê were darxistin. Navnîşana cihê mangirtinê jî ev e: Platz der Vereinten Nationen 5313 Bonn. Pêşmergeyên leşkerê roj bo Rojavayê Kurdistanê hatine avakirin ji demeke dirêj ve di amadebaşiyê de ne da ku vegerin deverên xwe û dê û bav û miletê xwe biparêzin, lê tanha PYD rêgiriyê li pêş vegera wan dike û tevî gevên Tirkiye bi derbasbûna Rojhilatê Feratê lê PYD hîn di rêgiriya xwe de berdewam e. Berê xwe daya rejimê daxwaze jê dike vegere deverên Kurdî û dibêje ku ew der beşekin ji Sûriyê û erkê rejimê ya bergiriyê di berde bike. Lê pêşmergeyên roj qebûl nake. Şirovekarên siyasî jî dibêjin vegera leşkerê roj xwesteka beşê herî mezin ji Kurd û pêkhateyên deverê derbasbûna pêşmerge dê bike piraniya cemawer û di nav wan de ciwanên Kurd tevlî wan bibin û hejmar pir mezintir bibe ji hejmara niha.